ev der bajarê dîrokî Heskîfe lê niha ne mînareyên wê yên dîrokî û ne jî kumbeta Zeynelbek di van dîmenan de xuya dikin. Beşek ji berhemên dîrokî yên vî bajarê kevnar derxistine û birine li Heskîfa nû danîne. Ji ber vê yekê Heskîf niha bêyî van berhemên xwe yên dîrokî weke bajarekî kavil û westiyayê dixuye. Biryara dewletê ew e ku xelkê Heskîfê jî weke berhemên wê yên dîrokî ji vî bajarî bar bikin û biçin li bajarê nû bicî bibin. Ehmed Çoban jî yek ji van kesan e ku dê heta çend mehan mal û dikanên xwe bibe bajarê nû lê ew ne bi xemgînî bi dilxweşî diçe. 2004 de heta hengî jî nedixwest. Lê hatin gotin em ê ji were bajarkî nû çêkin. Ev tarîxê got bin avê dermên em ê bibine wî yalî. Bêçilo hûn dixwazin însanetiyê û heyata xwe derbas bikin û nê li wê dirê. Hûlo kirin dewlet her tiştî kir. Hikûmeta me her tiştî kir. Mehedî Çixîjî jî yek ji wan kesan e ku dê kargeh û xaniyên wî dibin avê de bimînin. Ew dibêje dewletê li ser axa wan bajarekî nû çêkiriye lê li ser axa wan ji wan re cihê xanî û dikanê diyar nekiriye. Di nava vê barajê tevî de ciyê ku baraj lê dikeve de gundê mexdûr herdûkin. Serpirê û qurê. Cî ji wa re tune. Ji wayê dî re heye ji va herdûka re tune. Em dixwazin em ciyê me di nav erdê me de ber Heskîfê ciyê me nîşan bikin bê ciyê we ev dere û em ciyê xwe çê bikin. Li bajarê nû yê Heskîfê heta niha nêzî heyset xanî hatine lêkirin. Biryara pêşiya ava bendava Ilisuyê ango Germavê di deyê Hezîranê de bêgirtin û Heskîfa dîrokî bi temamî di binê avê de bimîne. Lê di gel vê yekê jî hêj avakirina bajarê nû temam nebiye. 707 xanî niha hatiye çêkirin. Berî niha jî nizîkî 100 xanî hatibû çêkirin. Teqrîben 1000 xanî di bajarê nû de ava bibe. Her însanekî niha em bêjînê pişk qura hate kişandin niha her însanekî navê xaniyê wê nîşan bûye. Teqrîben di sê heyvî, çar heyvî dî vê bajar tevî neqlî bajarê nû bibe. Dewletê heta niha ji bo ku xelk di hêla mal û milk de zirarê nebînin, çi pere, çi jî xanî û dikan bin. Li şêniyên Heskîfê belavkirine. Kêm kes hene ku wan û dewletê hêj li hev nekiribin. Dibe ku dewlet zirara piraniya wan kesên ku li Heskîfa berê xwedî mal û milk û kargeh bûn bi awayekî qerebû bike. Lê qerebûkirina van berhemên dîrokî ku ji Heskîfa berê anîne Heskîfa nû tu caran ne pêkan e. Maşallah dekak rû da Heskîfa nû.